Me got îro di dawiya hefteyê de temaşa me jî li ser ziman, wêje û çanda him Farsî û ser Kurdî em ê biaxivin. Îro di dawiya hefteyê de ji bo vê yekê jî mêvanê me belê nivîskar Birêz Perwîz Cîhanî. Hûn bi xêr hatin mamoste, ser çawa re hatin? Zor spas, nav xêran da bî spasê dikim. Belê mamoste, mijara me girîng e. Yanî zimanê me ji xwe ji bo me gelek girîng e, gelek bi qîmet e zimanê me yê qedîm. Hem em ê li ser zimanê xwe yê kurdî biaxivin hem jî em ê li ser farisî ku ji xwe xizmên hevdû ne. Her du zimên xizmên hevdû ne koka wan yek e. Em ê li ser van her du zimanan biaxivin ku mixabin li ser vê yekê nîqaş her tim dewam dike û ez wek êrişek dihesibînim bi rastî. Zimanê kurdî ku dibêjin yek ji zaraveyên farisî ye bi vî şeklê tê binavkirin. Yanî cudatî Û wek heviyên em bêjin em ê bînin ber hevdu van her du zimanan. Em ê li ser vê yekê biaxivin, ji xeynî vê yekê li ser çanda her du neteweyan jî em ê biaxivin. Lê belê beriya her tiştî em li ser serpêhatiya jiyana Perwîz Canî biaxivin. Mamoste. Jiyana min eger ez destpêkê bêjim heta roja îro dibe çend romana. Ez Kurdê Rojhilat im, li Kurdistana Rojhilatê me. Min ziman û edebiyata Farisî xandiye. Li Zanîngeha Zûrîxê jî min rojhilatnasî xandiye û ez kurt vebirim. Bila dema me zêde neçe ser jiyana min. Ez niha li Zanîngeha Artuklu Mardînê Mamosteyê ziman û edebiyata kurdî me, dersa klasîkên kurdî dibêjim. Belê. Kurt. Mamoste qet kurt nebije lewra te xizmetê daye zimanê me, zimanê zikmakî, zimanê dayikê xebatên te gelek bi qîmet in, gelek hêja ne. Yani ji bo te gote sê roman ew ê bigire heta vêga qala serpêhatiya jiyana xwe bikim. Qet neke ji bo me girîngtir e lewra xizmetê yani ji bo zimanê me. Çi xebat derkeve holê ji bo ku keda ji bo em bêjin xizmeta ji bo zimanê me ev yek ji bo me girîng e. Weka te got ser ziman û edebiyata farisî ji xwe te xwendiye mamoste. Durist e. Ji xeynî vê yekê ev yek bala min kişandibû di radyoyên Tehran û Urmiyê de jî dixebitî mamoste. Em wê yekê jî vekin hêdî hêdî çawa te dest bi nivîskariyê kir em bêjin di nav malbatê de ez hundirê dema ku kesên wisa ez bêjim ji hatî wisa qedir bilind kesên ku wisa xizmet didin zimên ez nav malê pir meraq dikim yanî di nav malê ke çawa de Spas durist e kartêkirina binemalê gelek giring e. Ez di malbateka hunerdost û mela û mîrza de mezin bûme. Binemala me re dibêjin binemala mela û mîrza. Heta heft bavê min Mîrza ne. Mîrza yanê rewşenbîrê pêş de ji rewşenbîrê re digotin Mîrza. Kesekî xwendin û nivîsînê bizanbe ji bilî zanista ayînî lê zanist û edebiyata farsî û kurdî de pispor be ji wan re digotin Mîrza. Ca binemala me re dibê Mîrza. Ez li binemalekê de mezin bûm ku digel pirtûka em jiyan. Rûniştin, axiftin hemû li ser edebiyatê bû, li ser zimana bû. Û tişta ku qet bîra min naçe, dema ku min li debistanê de, debistana seretayî dixwand, hingê tradîsyonek yan em bêjin rêwşûneka taybetî di mal de hebû. Hemû rojê dawiyê heftê mamê min yan bavê min yan jî mamê bavê min, rehmetî Apê Celê, em zar û berav dikirin, me helbestanê dikir. Helbestanê çi bû? Helbestane ew bû ku her mamosta yan rêveberê wê helbestaneyê digot Bismillahirrahmanirrahim herfa mîm em dibûn du grûpa. Digot herfa mîm tu helbestekî bêje ku pê herfa mîm dest pê bibe. Evê grûpê helbest digot bi herfa mîm dest pê dibû, bi kişan herfê kuta ba grûpa hember de viya helbestek bi wê herfê dest pê bikira. Tiştekî cuda yanî komên ji wê koman çêdikin û bi şeklî bi wan tîpan. Ca em neçar dibûn gele helbesta helbestê kurdî farisî li ber bikin. Ew ê tesîrek gele mezin dana ser min û binemala me jî hemû he pêşta jî min got jiyan her digel kitêba bû. Meselen em navçe Elendê bû navçeyek çiyayê dûrketiye. Di wê demê de pirtûkxana mala me hebûye. Ew kar kar li min ser ser li min kir. Dû re ku mixabin rejîmên ku têne ser kar çi li Îranê çi li dîtir welatên dagîrkerên Kurdistanê welê kirine nedixwastin Kurd bixwînin, xwenda bin, pêş kevin. Navça me bi giştî 3-4 navçeyê rojavaya bajarê xwe nêzîkî 60-70 gundî bêy xandinxane û bêy debistan, bêy mamosta bûn. Bavê me ez dame ber xwendinê, dû re gote min debiya tu li gundê xwe de bibî mamosta. Ez gunda şeş sala wekî mamosta xebitîm. Ca dema ku ez mamostatiya zimanê farsî me dikir, zimanê farsî serdest bû. Yanî zimanê fermî farsî bû. Min dîna xwe de zar û farsî nizanine. Gelek ciha de min ew dersana bi kurdî şirove dikir. Tê bîra min helbesta Qirik û Rivî min kire kurdî, ev e yekemîn karê min bû destpêkê de. Pêşî wê helbestê we wergerand kurdî yanî Min kire kurdî. Dû re meselen helbestek heye her çi ki bîne dîde, her çi ki çav bibîne Xwedê diafirîne. Me ev zara re kire helbest bo hem zar û zû fêr bin hem jî kurdî zimanê me zimanê kurdî ye. Ca ev e ez dikarim bêjim te got yekemîn kar, yekemîn karê min wira re dest pê bû. Vî şekilî dest pê kir lê belê malbat bandorek gelek mezin li ser van xebatan kiriye. Yanî vê em bêjin serpêhatiya jiyana we dema ku em lê binêrin malbat cihekî gelek girîng digire. Bavê we jî ji vê yekê ji we xwestiye ku wek mamostetî ku li gel hemû qedexeyan mixabin Ziman her tim hat qedexekirin wek ji xwe me li ser vê yekê jî baxivin wek perwerdehiyê bi tenê li Herêma Kurdistan Iraqê li wê derê wek perwerde zimên ders ji bo vê yekê tê dayîn. Em ê li ser van yekan van kêmasiyan van hemû tiştan jî baxivin lê belê ji aliyê malbatê ve em dikarin bêjin bi şans û sewd bûne mamoste. Yanî bi helbestan wiha mezin bûne. Em bi helbestan mezin bûn, bi edebiyatê mezin bûn. Û civînên malbatê jî zortir li ser edebiyatê bû, mezheb bû, ê çîrokên ku digotin. Mala me de meselen min got pirtûkxana me hebû, di vê pirtûkxanê de Şahname hebû, Îskendername hebû, Qisesul Enbiya hebû. Gelek cara bavê min yan mamanê min rûdiniştin dixwandin, bi farisî dixwandin dikirin kurdî. Dû re gere dihat ser min got tu jî deviya bixwînî. Êdî min jî dîna xwe da farisiyayê bê ku ez farisî bixwînim bi kurdiyayê digot. Hemiyê teecub dikir digot her tu dîna xwe dê dikî kurdî. Yani ew tesîrayê gelek li ser me hebû. Gelek baş e mamoste. Ji xwe meriv ciyekî wisa mezin bibe tiştekî gelek bi rastî muhîm e û ji aliyê edebiyata devkî jî ji xwe mamoste çiqas dewlemend e. Yani zimanê me çiqas dewlemend e ji aliyê çîrokan ve ji aliyê helbestan ve ji aliyê gotinên pêşiyan ve ji xwe gelek gelek dewlemend e. Ji ber vê yekê jî em bi rastî gelek bi şans Te got te got gotinê pêşiya li radyoya Urmiye û Tehranê de du bernameyên min hebûn. Bernameyek min li ser gotinê pêşiya bû. Min gotinê pêşiya Bi taybetî li ser vê mijarê bername. Yanî navê bernama min gotinê pêşiya bû. Min li ser gotinê pêşiya bername icra dikir û radyoguhdara gele gotinê pêşiya ji min re rê dikirin. Dûr re ku ez li sazimana eşayîrî de bûm, gund bi gund ez gundê Kurmanca geriyam. Ji Kirê Girî Daxê, Çemê Eres bigire heta Uşneviyê ez gund gund geriyame. Dirêja vê gera xwe de min bi hezaran gotinê pêşiya berav kiriye. Roja îro li ser kompûtera min zêde ji 22,000 gotinê pêşiya heye. Yanî ev tiştekî zor balkêş e. Tenê tenê dê zaravê kurmancî de min tenê 22,000 gotinê pêşiya berav kiriye. Bawer nakim di hîç yek zimanê dinyayê de ev zengîniya hebe. Te işaret ser zengîniya folklora kurdî kir. Ev nimûneyek e. Û çi qêndiyê folklora kurdî ku çîrok û beyt û serhatî û ku mirov bera xwe didê de her rastî jî deryayek e. Lê mixabin ev derya hela destnevedayî maye. Durist e hatine beravkirinê lê şirove nehatine kirin, ser xebatê zanistî nehatine kirin. Eva dimîne me berev kiriye Nifşê ji dû me re erkawan e ku li ser vê deryaya zengîn bixebitin. Her rastî jî deryayek e. Di dinyayê de ez bawer nakim di hîç miletek qasî miletê Kurd li bara folklorê de zengîn be. Belê. Yani bi tenê mamoste yê ku te ber yani kom kiriye 22,000 e. 22,000 e. Yên ku hêm em nizanin yên ku hê hatine ji bîr kirin yan jî ê ku hê li ber yani hewce ku divê em kom bikin. Kurdistan welatekî mezin e vera xwe bide ji Îrevanê bigire heta Korfesê ji wir bigire heta Efrînê. Tenê di zaravê kurmancî de me ev e berev kiriye. Ca dîtir zaravan vera xwe bide çend zengîn e. Ew dewlemend e mamoste. Wek deryayek te deriyayek lê belê mamoste te got me şîrove neke ev muhîm e. Ev kêmasî em dikarin bibêjin mamoste ew ê biçikime yanî ew derya ku ew şîrove nekin ew. Eger ne ew xema nemaye. Xema pêş de ez min jî ew fikra dikir min digot Xwedê ber nemanê ye. Lê sipas ji bo Yezdan û destê wan kesan neyêşe wan êk li ser vê mijarê dixebitin. Gele tiştê me ji mirinê rizgar bûye. Lê maye ku em li ser bixebitin, şirove bikin, bigeşînin. Na ez ez nabêjim miriye. Gele gele tişt mirin, gele mirin çûn. Bi taybetî stran, beytê me, çîrokên me gele ji dest çûn. Lê ewanêk heyî jî ihtiyacî pê heye ku mirov li ser bixebite. Meriv bixebite em xwedî li wê deryayê derkeve. Yanî em xwedî vê deryayê ne, em qîmetê bidinê, qedr û qîmetê bidinê, xwedî lê derkevin. Belê. Mamoste vêga me got radyo. Îca em qala vê yekê bikin. Vêga em dibêjin Kurdên yên Bakur yên Rojhilatê dema ku em dibêjin ji aliyê zimên ve çima vêga ewqas cudatiyek mezin e. Belê li gel hemû em bêjin qedexeyan hat qedexekirin, ziman hat qedexekirin, li hel hemû asîmîlasyonan li gel vê yekê mixabin berê tiştên wisa hebûn. Ji ber vê yekê kurdî pêş ve neket. Lê belê li kurdên rojhilatê em dibînin cudatî heye. Radyo wê demê li wan deran em dibînin medreseyan hebû, radyoyan hebû. Bandora vê yekê ji xwe bandorek erênî li ser vê yekê ser ziman bêguman kiriye. Lê belê ji xeynî vê yekê yani cudatiya vê yekê çi ye ewqas? Em bêjin kêmasî Li çi ne? dirêja mêjûyê de zimanê kurdî li rojhilatê nehatiye berbendkirin. Lê mixabin dîsa li dirêja mêjûyê de zimanê kurdî li rojhilatê wek zimanekî fermî, dîwanî nehatiye pejirandinê. Herçend ku madda 15 a Qanûna Esasî ya Îranê dibêje debê li rex zimanê farisî de dîtir zimanên gelanê Îranê jî di xandinxaneya de bête xandin. Lê mixabin ev maddeya ta roja îro jî her li ser kaxezê maye. Zimanê kurdî nehatiye berbendkirin û ji bilî neberbendkirina wê de jî gelek radyo û televîzyon di rojhilatê hene. Divê mirov rastiyê bêje. Û gelek govar derketin, bi taybetî govara Sirve ku ez deh sala tê de xebitîm, govareka pir zengîn e. Mixabin ew jî hate girêdanê piştî nêzîkî panzdeh şanzdeh sala. Yanî zêde ji mixabin reqem bîra min de nîne 280 yan nêzîkî 300 hejmarî jê derketin. Lê ez deh sala di wê govarê de bûm, rastî govareka zengîn bû. Kesên wekî rehmetî mamosta Hejar Mukriyanî, mamosta Hêmin, mamosta Hêdî û dehan kesê dî û roja îro bi sedan kes sê ku rojek ji rojan şagirdên govara Sirve bûn niha bûne nivîskar, niha bûne helbestkar û berhemên wan ê hêja hene. Belê. Mamoste vêga em li ser vê mijarê jî biaxivin, mijarek ku her tim tê nîqaşkirin yanî mijarek bi nîqaş e, Yekîtiya Zimên ya Kurdî. Çima ev yek tune? Sedema vê yekê çi ye? Weke em bi sernav li ser vê yekê biaxivin, alfabeyek hevpar ji xwe tune ye. Ev çi ye? Em dibêjin latîne, erebe û kirîl dema kurdî em lê dirin. Yekîtiya alfabeyê tune ye. A latînî ji xwe li Tirkiyeyê ye. A ereban jî Iraq, Sûriye û Îranê. Ya kirîl jî ji xwe Tirkmenistan, Rûsya û Kazakistanê. Ez kurt vebirim. Belê. Hegera hemiyê li pila yekim de nebûna hikûmeteka kurdî ye. Divê eger hikûmetek me ya giştî hebe, bêje bê tewawî gelê kurd debê bi filan zaraweyî biaxivin û bi filan rênivîsê binivîsin. Hemiyê fêr bin û yê bibe yekatî. Yekimîn, yekimîn gîrodarî û astenga here mezin li ber gelê kurd çi li bara siyasî çi li bara ferhengî zimanî de nebûna hikûmeteka kurdî ye. Hikûmetek me eger hebe ev gela jêrdestê jêrdestan derkeve dê hikûmet dikare biryara hemû tiştî bide. Û Kurdistan jî mezin e hegera cudabûna van devok û zaravên Kurd bêj tiştekî siruştî ye. Tenê Kurdî nîne. Hema bigire tewawî zimanê dinyayê de zaravê cur be cur hene. Bo nimûne ez niha li Îsvîç de dijîm. Îsvîçre pişkek ji zimanê gel almanî ye. Almaniya Îsvîçre gele cara xelqê alman bi xwe nizaninê de. Belê. Yanî her di nav alman bi xwe de jî. Kurd Almaniyê başûra Alman û yê bakurê baş hev difam nakin. Lê çun hikûmeta wan heye, zimanekî wan yê fermî heye, hemû bi zimanê xwe Hochdeutsch hev du serwext dikin. Belê. Wek nimûne mamoste we got, ew wek mînak em bêjin li Portekîzê, Îtalyayê jî Latîniyê yanî wek em bêjin zimên. Lê belê cuda cuda dema diaxivin kes nabêje wek dema ku em bi Farisî û Kurdî re jî Em ê vika berê xwe bidin wê mijarê jî ku nîqaşên li ser vê yekê jî gelek zêde ne. Ji ber vê yekê ev girîng bû yan yekîtiya zimên çima tune yek dibêjin çima zarave wiha ew dewlemendiyeke ji xwe zaraveyên me yên ku ji xwe hejmara zaraveyên me zêde ye. Layekî de dibe dewlemendî layekî jî pirsgirêka saz dike. Pirsgirêk ew e ku pirsgirêk çi ye? Pirsgirêkê herî giring ew e ku Kurd çun zimanek yan zaraveyek nav van zaravana xwe re hilnebijartiye wekî zaravê sereke, zaravê giştî niha ji hevdu cuda bûne. Niha sê çar mirov dikare êdî bêje zimanê Kurdî bûye çend zimanan. Çima bûye çend zimanan? Tişta ku zimana çêdike peyv nîne. Tişta ku zimana ji hev vediqetîne gramêr e. Gramêra zazakî û kurmancî û soranî û hewramî û dîtir zaravan ne wekî hev e. Mixabin dirêjaha mêjûyê welê kiriye ev zaravana ji hev dûr ketine. Lê dîsa jî ez dizvirim ser gotina xwe pêşê li pila yekim de nebûna hikûmeteka kurdî ye ku ev zaravana ji hev wisa dûr ketine. Ji ber vê yekîtiya zimên jî çênabe. Yekîtiya zimên Hemû tiştê me girêdayî bi yekatiya gel, yekatiya siyasî û hebûna nawendeka siyasî ye. Belê. Ev ev yek jî rê li ber yekitiya ziman vedike mamoste. Vêga ji xwe ji ber sînorên dewletan jî têkiliyê bi hevdu re Ew jî ew tesîra wê jî heye. Tesîra sirişta helkewta Kurdistanê jî heye. Kurdistan welatekî mezin e ji Îrevanê bigire ez dibêjim heta Korfesê û menteqek çiyayî ye. Têkiliya Kurda ji bakur bo başûr û berewa jî wê zor kêmtir e. Kurd ji li serê çiyayê xwe berjêr derdikevin deştê têkiliya wan bi gel cînara zortir heye heta gel xwe. Bo nimûne Kurdekî em bêjin Bayzîdê yan yê Makuyê çendîn sal ser re derbas be heta digel Kurdekî Mihabatê em bêjin têkiliya wan hebe yan digel Kurdekî Senendecê têkiliya wan hebe. Têkilî tune hat çûyeke giştî tune ye. Ber wê hindê helkewta cografyayî ya Kurdistanê welêkî dê ku destê Kurdan ji hev qetiyan e. Û navendeke siyasî jî tune ye ku wana berê li ser hev ke. Mirov mecbûr e hemû hemû Kurd mecbûr bin salê carekî herin navenda xwe hevdu wê de bibînin. Ew jî tesîra ye heye. Ji ber em bêjin sedemên hem xwezayê siruştî ji ber gelek em bêjin bi rastî. Yanê Pirsgirêk yek û du di nîn in, gelek in. Gelek pirsgirêk in vê yekê, gelek sedemên vê yekê hene ku yekîtiyek em bêjin yekîtiya ziman dernakeve holê. Mamoste can berê xwe bidin vê mijarê vêga we jî li ser ziman û edebiyat em bêjin wêjeya farisî we xwendiye li ser vê yekê jî hûn gelek xebitîn. Vêga kurdî zimanê me çima wiha ez dibêjim yan êrişek e ev li ser zimanê me êrişekî ye. Ev Yanî nêrîn çima li holê ye? Kurdî yek ji zaraveyên farisî ye yan na? Yanî çima bi vî şeklî bi nav dikin? Pêş de ewe hebû. Lê niha ew hizira êdî nav farsa bi xwe de jî nemane. Fars bi xwe jî hemû lêkolînerên wan dizanin ê de zimanê kurdî zimanekî neyî farisî ye lê cînarê farisî ne. Ewna zimanê farisî, kurdî, gîlekî, peştû ewna çendîn zimanê dî Zimanên îranî ne. Gava ku em dibêjin îranî mebesta me ne farisî ye. Zimanê arî ye. Ewana hemû cîranên hev in. Şa ji malbatekî derketine. Lê zimanê kurdî, gava mirov zimanê kurdî niha ez ser zimanê kurdî û farisî û tirkî û erebî dixebitim. Gava mirov van heçar zimana di ber hev, mirov rastî jî digel wê hindê ku eva ji hezar salî zêdetir e zimanê kurdî jêrdest maye. Serdan nehatiye, kar nehatiye kirin, xebat nehatiye kirin. Digel van hemû zor û zextana zimanê kurdî gele gelekî ji zimanê tirkî zengîntir e, ji zimanê farsî zengîntir e û digel wê hindê ku zimanê erebî eva 1400 sal e bûye zimanê mezhebî û bi sedan peyv ji gelên neyî ereb ku bûne misilman vegirtine Kirasê erebî lê kirine, dîsa kurdî pê li pê erebî dide. Mamoste ev girîng e. Bi sedan bi sedan peyvê kurdî di farisî de heye, di tirkî de heye û peyvên kurdî di Quranê de jî hene. Gelek peyvên kurdî di Quranê de. Kurdî yek ji zimanê here zengîn e Rojhilata Navîn e. Lê mixabin zimanekî bêxwedan e. Her alî de hêriş anîne ser vî zimanî, hebûna vî zimanî nehî kirine. Yanê gava ku ez dibêjim bi sedan peyvê kurdî di tirkî û farisî de heye, ev e nava kêmasiya van zimanan a. Ziman yan miletê ku dibin cîranê hev, cîran peyva zimanên cîran peyva didin hev, ji hev distînin. Tiştekî normal e. Danûstandina peyva heye. Me jî gelek peyvê wan niha di zimanê me de bi sedan peyvê erebî heye. Lê tişta ku mirov pê diêşe ev e tunekirin e. Tu zimanê min bi kar dibî, tu çarşembe û pêrşemba min bi kar dibî, tu hefta min bi kar dibî, tu pazara min bi kar dibî, tu sarniça min bi kar dibî lê tu dibêjî zimanê te tune. Ev e mirov diêşîne. Yan di farsî de meselen gele rîşe, koka gele peyvê farisî di koka xwe de kurdî ye. Meselen peyva bînî, bînî yanê poz gava mirov vediçire ji hev vedike, bînî yanê amîra bêhinkişandinê. Belê. Kokoyê kurdî ye lê fars bi kar dibin. Îca wiha dibêjin mamoste dibêjin na sîng, sîne, peyva sîng, sîne, sîng etîmolojiya wê min ser lêkolîn kir li sîhê tê. Sîh yanê pişik, sîng yanê cihê pişikê. Fars dibêjin sîne, kokoyê disa kurdî de ye. Yanê ev e du nimûneyê biçûk in ez tînim, bi sedan nimûneyê we heye. Belê. Û çawa min got di erebî de jî gelek peyvên kurdî heta di Quranê de heye. Min gelek cara gotiye dîsa ez dibêjim bo nimûne ez ê nimûneyek biçûk bînim. Tu niha ji her gundiyekî kurd, gundiyekî tu pirskî bêjî bê rizvan çi ye yan rezvan çi ye, yê bêjin kesê ku zêrewaniya rezî dike, rezvan e. Lê tu erebekî bipirsî belke tiştekî bifikire paşê bêje rezvan yanê Baxçevanê bihiştê. Di Quranê de çi wisa hatiye? Rizvana kurdî di Quranê de yanî nobedar û zêrevanê baxê bihiştê. Belê. Ev nimûnek biçûk e, bi sedan nimûneyê wisa heye. Gelek baş bû ev yanî kesên ku ez bawer im vê yekê nizanin yanî ji di Quranê de jî wiha derbas dibe. Gelek peyvê kurdî di Quranê de heye. Qurana pîroz de jî derbas dibe ev yek gelek girîng bû mamoste. Peyva mesela navekî nasnavekî Xweda Rezaq e. Rezaq peyva Rezaq kokayê rizqa kurdî tê. Rizq Tiştak her tişta ke diruske ji erdê. Yanî mirov lêkolînê bike. Gelek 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 tişt gelek tiştê kurdî di Quranê de hene, di zimanê tirkî de meselen. Hevalekî gote min got kurdî bê dewa dibe çi? Min got kurdî bê dewa kurdî ye. Belê mamoste bi rastî ev yek gelek girîng bû te got vega erebî li cîhanê li giştî cîhanê ev yek wiha tê binav kirin erebî divêjin yek ji zimanê herî dewlemend erebî ye lê belê tu dibêjî mamoste kurdî ji erebî jî Kurdî pê li pê erebî dixe digel wê hindê ku zimanekî berbendkirî bûye zimanekî bêxwedan e kar li ser nehatiye kirinê. Erebî eva 1400 sal e zimanê mezhebî ye. Wekî zimanê latînî çawa bû zimanê mezhebî ye Ewropayê, erebî jî zimanê mezhebî ye. Li rêka mezheb de bi hezaran peyv ji zimanên dîtir zimanan, bi taybetî ji zimanên kesê ku bûne misilman ji wan peyv istandin, kirasê erebî lê kirin. Meselen di Quranê de haza siratel musteqîm, peyva sirat kokoyê ji latîniyê tê. Strîta îngilîsî. Yanî bi mirov lêkolînê bike gelek tiştê nû henek mirov derxe ji zimanê erebî, ji zimanê tirkî û di farsî de her wisa. Me hin nêrînên ku wî kirasê wisa xurttir dikin jî mamoste dibêjin ji xwe peyvên ku peyvên farsî, erebî, tirkî wiha kom bûne û kurdî derketî hol. Na. Mixabin ev yek jî heye. Wan nîne maka maka gelek zimanên Rojhilata Navîn kurdî ye. Kurdî zimanekî pir zengîn e. Yanê min got ma ka ez dixwazim vê goteya xwe serrastir bêjim. Gelek zimanên cîranê kurdî ji kurdî peyv vegirtine. Belê, belê. Mamoste vêga te jî got tu li Swîsreyê dijî. Wekî te mamoste gelek nivîskarên me yên ku me got xizmet xizmetên din zimanê me çanda me bi rastî. Li giştiyê dinyayê li çar aliyên cîhanê bela bûn, mixabin ji ber sedemên siyasî, ji ber em bêjin qadeka ji bo wan ku. Yanî ne mimkun bû ku tiştekî derxînin holê, berhemekî derxînin holê. Giştî dinyayê li çar aliyê cîhanê belav bûn û li wê derê jî gelek nivîskarên me bi nav û deng hene. Win jî li wê derê jîn tengasiyên ku nivîskarên me yên ku li wan deran dijîn hene yan jî em vî yekê jî meraq dikin. Yanî xerîbî ji xwe zor e. Wê qadê, wê derê we çawa van berheman derxist? Em vê yekê jî meraq dikin. Mixabin çûyîna min ya Ewropayê gele zerer gihande min, zererê madî û manevî û ji hemiyê girantir Ewropayê we li min kir ez min nikarî tişta ku bi dilê xwe bixebitiyam li ser zimanê kurdî rê li ber min hat girtinê. Ez li welatekî de bûm debiyat her kes bi xwe bixebite bi xwe bijî. Alîkariyê ferhengî em bêjin pir kêm e û xerîbî jî ku te got serbarê barê giran e. Paşê me helbestek ser şilêrokê nivîsiye xerîbî tê de ez ê paşê te re bixwînim. Niha bixwînim. Ama min vêga bixwînim mamoste gelek baş e. Dema yanî ser mijar dîsa ser xerîbiyê ne sa mamoste. Xerîbî lê dibare. Belê. Wê jiyana dijwar bi rastî. Ne min bîriya min bîriya çiyayê welatê xwe kiriye. Te got xerîbî çi ye? Xerîbî tesîreka pir xerab li ser min kir. Min nikarî meselen bi romana xwe Bilîcan min li Kurdistanê nivîsiye. Li Ewropayê min nenivîsiye. Ewropa tiştêk min nivîsine zortir xem û xuse û derd û elem jê dibarin. Xerîbî gele nexweş e. Eva 20 sal e ez dûrî welatê xwe ketime. Belê, hestê ne mamoste. Ew ye ez dibêjim xwezî car dî biçiyama şilêrokê. Konek vedam fêza kaniya teyrokê. Min şekira bi tipilên dest û dil biskên şilêrê porên alekokê. Dûr ji qal û qira şar û bajaran vehebandam ev dilê wek zarokê. Mafûra rengîna çîmen pê li ser, tabloya destê siriştê li pêşber, pîrozeya şîn asiman li raser, axê bida bêhna gulan seraser. Rûniştama nav kulîlkên li dora wê kaniyê, mosîqaya ava rewan Ispêneya dengê teyran li çiyê, şihîna wan hespên cehxur gel mahîn û caniyê, şîrîn dengê berxa virnî ku di kalîl dû miyê, şahtî nabe nîv çarêka wê serbestî û xweşiyê. Xwezî biçam şilêrokê ez dîsan Min guh bida dengê keçên pincarçin û heyte heyta seyîsan. Tevî dengê berxên qerqaş, karên hêşîn, golkên pirçîn, cewrên san. Serbest xwe ra tek bijiyama dûr ji dengê hov mirovên neînsan. Saet xweş mamoste. Bijî. Çiqa xweş te nivîsiye. Ya wan hêst rametê li vê derê min hîs kir. Weka ku ez niha li xerîbiyê bûm. Heqet gelek zor e Xwedê ya sebrê bide hê jî gelek em bêjin Kurdên me ku niha li xerîbiyê dijîn wan demên zor û zehmet dijîn. Her roj dijîn vê yekê bi hesreta welêt, bi hesreta axê xwe, xaka xwe. Gele dirêj neke ez ê bigirîm ha tu wisa dirêj dikî. Na mamoste qe negirî hûn her tim bikenin ji bo me hûn gelek bi qîmet in. Sipasê dikim. Zimanê me ji ber ku gelek bi qîmet e û hûn xizmetê didin vê yekê çanda me zimanê me ji bo me bi qîmet in qe negirîn mamoste her tim bikenin bira rûyê we her tim bikene. Bi xebatên me lewra rûyê me dikene mamoste gelek spas. Helbesta we jî gelek xweş bû. Bi kurtasî mamoste jî em li ser vê yekê jî biaxivin. Vêga berhemên we kesên ku vêga xwendervanên me vêga dema ku temaşe dikin ku bixwazin bigihîjin berhemên we. Ew ê çawa bigihîjin yanî berhemên we heta niha çend heb hatine çapkirin û yên ku li ber çapê hene yan na? Em vê yekê jî hîn bibin. Deh pirtûkê min ta niha çap bûne. Mixabin pirtûkên min vê gavê li piyaseyê nemane hemû hatine firotinê. Ji ber wê hindê ez dixwazim sala îsal ew pirtûkên min yê ku niha li piyaseyê nemane ser ji nû bidim weşandinê. Vê gavê 12 pirtûkên min digel ewanê pêş de min weşandine, amadeyî weşandinê ne. Min hê weşanxanek bi dilê xwe peyda nekiriye. Ez dibe digel hevala rûnên biaxivim kanê dê bikarin van 12 pirtûkên min pêk ve biweşînin yan ne. Pirtûkê min romanê me hene, kurteçîrokê me hene, helbestên ho hene û ez niha zortir ser edebiyata klasîka kurdî dixebitim. Yanê min zortir wextê xwe daye ser wan. Digel wê hindê ku du karên me yê giring destê me de hene, du karê pir giring, yek Kîjan mamoste? Ew 22,000 gotinê pêşiya ku min got, ewana debiya ser rûnê şiroveya wan. Lê ya li wê giringtir ferhengek kurdî-kurdî ye ke va çendîn sal e destê min de maye. Mixabin helûmercên jiyanê welê kiriye sa maye cî de. Lê ez ê dîsa têbikoşim ku li ser vê ferhengê bixebitim û zortir ez bi klasîkên xwe dijîm. Dema ku ez bêhna min teng dibe, ez hewariya xwe Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Macin, Melayê Bateyî û gelek kesên dî bi taybetî feqî tînim. Îca me behsa klasîkê kir, eger derfet hebe ez Helbestekî bixwînim ji klasîkên me. Gelek gelek baş be mamoste ji xwe hemû kes gelek ecibandin hevalên me yên me jê ji tev dibêjin em dixwazin helbest ji dengê mamoste em dixwazin gelek em ê kêfxweş bibin mamoste kerem bikin. Di edebiyata klasîka kurdî de gava mirov bera xwe dide vê deryaya zengîn mirov rastî gelek tiştê ecêb tê, tiştê gelek balkêş tê. Yek ji wan helbestên ku pir bala min kişandin Nezîreya Macin li ser helbesta Melayê Bateyî ye. Melayê Bateyî xezeleka ku bi şêwa texmîsê hatiye nivîsînê nivîsîye, Macin jî durist wekî wî texmîs xezeleka texmîsî nivîsîye, ew jî di heft benda de, ew jî di heft benda de. Ez ê pêş te ya Macin bixwînim, dû ra ya Melayê Bateyî. Ku herduk dişibhin hev û wekî hev in û ne wekî hev in. Em ê vêga bi hev dira bînin mamoste neysa kerem bikin. Macin dibêje, Sorgula gonçe dihen nazik nihala kêyî tu, mehveşa gul pîrehen şox û şepala kêyî tu, gulruxa Sîmîn zeqen fikr û xeyala keyî tu, Ahuya deşta xwe ten mişkîn xezala keyî tu, Nazika sîma semen qenc û delala keyî tu. Ew çi dêm e, ew çi rûn e, ew çi zulf e, ew çi xal, Ew çi gulbaxê gulan e, ew çi husn e bêmisal, Ew çi ebrû ne çi qews in, ew çi nûn in reng hilal, Ew çi mujgan in çi tîr in, ew çi elmas in bi qal, Qatila xûnrêz xûnxwir pirqetala kê yî tu? Ew çi badam in siyah in, ew çi çav in xemzerîz, Ew çi reyhanên dişengin, ew çi zulf in mişkebîz, Ew çi hindû ne siyehdil, ew çi xal in fitnexîz, Ew çi lêv in rûhperwer, ew çi unnab in ezîz. Lebxemoşî, badenoşî, laubala kêyî tu? Ew çi bejn e, ew çi qamet, ew çi qed e dilruba? Ew çi exbar in te can da, ew çi durr in pirbiha? Ew çi narinc û turinc in, ew çi sêv in sîneca? Ew çi mehtab in benagoş, ew çi subh e nûrfeza? Rohniya şem'a firaqê, rohniya şama firaqê, şem'imala keyî tu? Hûrî îynî, xemrevînî, dilnişînî, dilferîb. Bêqisûrî, hemçithûrî, nûritûrî, pir ecîb. Işvesazî, serferazî, dilnevazî, dilşekîb, şehlewendî, lebjiqendî, çeşmibendî, pir xerîb. Sînesozî, dilfirozî, mehcemala kêyî tu. Ew çi ac e, reng zucac e, ew çi nûrîn gerden e, ew çi durca le'ligûn e, canrewan tê mesken e. Ew çi dest in? Rengxenayî rêştine ji xûna me ne. Şubhet şubhî te mehbûb xûb ma qet di dinyayê hene? Cebherojî qelbisojî qet şemala kêyî tu? Ew çi dilbend in muselsel ew çi zincîr in kezî ew çi mehpoş in çi ala keskisor û qirmizî netrik û îlan û şetrî têk li dêmê tevvizî dê bimeş carek tu serva min were seyra rezî da bi qurbanî te bitmacin xezala key tu. Gelek spas mamoste çi wisa ezgek em bêjin meqamek xweş heye Eva helbesta macin bû. Stranê. Cudayiya ku nîveka helbesta macin û Melayê Bateyî de heye ew ye ku Melayê Bateyî têkoşiye peyvên mezhebî û peyvên ayîniye erebî tê helbesta xwe de bi kar bibe. Lê macin kurdîtir kiriye, vekîlîtir kiriye. Em ê niha Heman ewê mijarê ji zar Melayê Bateyî bixwîne. Melayê Bateyî dibêje, dibêje sibh û êvarî şeva tarî şemala kêyî tu, Leyletil Qedr û beratan nûrmala kêyî tu, çîçeka baxê Irem şoxbejn û bala kêyî tu, bo Xwedê key bêje min kanê şepala kêyî tu. Dêm kitêbe Zulf Haşî şerhê hala kêyî tu. Dilbera gerden şefîfî daneya durra eden nazik û mewzûn letîfî nexleya selwa çemen gul libasî gul qiyasî gul tenî gul pîrehen ahuya deşta tetarê rehzena aska xwe ten hûriya baxê bihiştê Çavxezala kêyî tu. Qiblegaha aşiqanî şengela ebrûzirav hate burca şehnişînê sedmelayêk çûn silav dax û kovana evînê sohtî canê min tevav extera subha seîdî reşrihana tabelav filfila hindûsitanê zulfixala kêyî tu. Ew çi dêm e Şahibaxe Gulşena Darulqerar Sedhezaran nal û awazê ji bulbul çarkenar Helqe pê da best û hatin eqreb û îlan û mar Nêrgiza şehla şepalî yasemîna mêrguzar Leb xemoşî mey firoşî dêm piyala kêyî tu. 50 salî şehlewendî keftime çaha resed Min nizanî çerxê dê me tê heye Burca Esed çengelek avête dil kun kir li min dad û meded Qelbekê hişk û sifalîn min divêt can ta ebed Şah li textê dilberî fikr û xeyala key tu. Sehfekêşa, sefhekêşa katibê xeybî ji nûra layezal, xaleke wel gerdenê mislê berê reş mah û sal, sedhezaran rekbe hacî tên tewafa zulf û xal, netrik û şetrî û îlan dane ber baye şemal, laobalî, çerdexalî, çardesala key tu. Şeh kitêbek min divêt behsa muhebbet bit temam. Sed tilism û sihr tê de pêk ve suryanî meqam ebceda êşqê me xwend û eql wenda kir vemam hûriya baxê bihiştê totiya tawis xeram xeyrî batey padişaha min delala key tu. Gelek spas mamoste. Ya çiqas ji bo me rûmetek mezin e ne wisa mamoste. Ew qas nivîskar û helbestvanê me yên hêja hene zimanekî me yê ew qas em dibêjin. Zimanekî zengîn û rengîn lê mixabin bêxwedan û bîrvekirî. Bi sedan helbestên me yê klasîkê ha balkêş hene. Bi taybetî gava mirov mela dixwîne mirov şêt û şeyda dibe. Mirov Ey avê avê a feqî dixwîne mirov dibê hez dike he bixwîne digel avê hereket dike. Ey avê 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 av ma tu bi eşq û mehbetî mewc û pêlan davêy belav û ila axir. Belê. Gelek he mixabin. Dem kurt e, em nikarin van hemû helwestên ruhperwer di yek bernameyê de bixwînin. Wisa ye mamoste em bi saetan vêga guhdarî bikin wiha ji dengê me jî bi taybetî bibîsin têr nake temaşevanên me jî ez bawer im vêga gelek wisa hêstyar bûne. Bi rastî dema ez vê derê wisa min hîs kir weke ku ez keçikeka biçûk bim wiha bi zimanê xwe ez wisa guhdar dikim temaşe dikim bi rastî jî min vê yekê hîs kir min xwest zarokên me êdî yên kurd Êdî wisa bira mezin bibin. Bira bi. Te basî zaroka kir em ê zaroka jî bêpar nehêlin. Ji bo zarokan jî helbest heye. Bo zarokan jî helbest înan em bizanin kone kîşkê em ê bikarin bixwînin. Belê ev jî wek xelat wek diyarî em ji zarokan re bişînin. Pêşkêşê bo zarokên delal ez çavê wan maç dikim û silav û rêzên min bo dayik û baba hene. Daxwaza min ew e ku giringiyê bidin perwerda zimanê kurdî ji bo zaroka di malê xwe de ji kerema xwe digel zariyê xwe û bi xwe xwe digel hev bi kurdî biaxivin. Mixabin ev derdekî pir giran e ez pir pê diêşim ez bera xwe didimê gelek hevalên me kurdî baş dizanin lê de gava digijin hev diçin ser kanala tirkî. Ezîzê min tu kurdî dizanî kurdî biaxive kêmasîk te ji eger hebe bipirse. Yanî daxwaza me ya here mezin ji gelê min ew e ku zariyê xwe fêrî kurdî bikin, kurdî bixwînin, kurdî bixwînin, kurdî hîn bin, kurdî biaxivin. Di nav malê de ev Ji bo dayika, ez ê na helbestekî ji dayika re bixwînim. Ji bo dayika û ji bo zarokan cuda cuda. Min bi zimanê zarokan ji dayika re nivîsiye. Bi zimanê gelek baş. Dayê can, dayê, dayê, dayê can, dayika min a dilovan, Gorî te be dil û can te daye min ev jiyan. Te ez anîm cîhanê, fêr kirim vê jiyanê, te neh meh û neh rojan hilda ew barê giran. Te bi şîra dil û can, bi şîrê sîng û memkan, bi dil û can mêjandim, bi evînî hejandim. Li ser destan gerandim, bi lorîkan razandim. Ser çokên te rûniştim, te ez şuştim veşuştim, xwedî kirim, têr kirim, bi kurmancî fêr kirim, fêr kirim xeberdanê, ta bêjim Kurdistanê. Sed sipas û sed silav ji bo te her dem û gav, xoşdiviyê dayê can, tu her hebî li cîhan. Eva ji dayika re bû, niha bila bav jî bêpar nebimînin. Bila bavê me jî aciz nebin. Ez ê yekê jî pêşkêşî bavan bikim. Lê belê dayikê me ji bo me gelekî bi qîmet in. Dayikê me, dayikên bi taybetî jî dayikên Kurd gelek êş û elemên mezin kişandine. Yanî di serî de. Durist e gava ez axiftinê te bi şekir dibê. Gava ku mirov vera xwe dide ziman û ferhenga Kurdî, mirov dîna xwe didê Dayik in ku zimanên kurdî zindî ragirtine. Heta mirov evê hindê di navan de jî dibîne. Bera xwe di navên jinên kurdî pişka zor kurdî ye lê navê mêra hemû erebî û farisî ye. Belê. Ev tesîra wê gelek e. Belê. Bi vê helbestê jî wek mebest em ev bikin silavê xwe ji hemû dayikan re bişînin. Em tên destê hemû dayikên xwe. Dayik ji bo me bi rastî jî ji ber ku dayikên kurd seranserê jiyana xwe bi rastî êş û elemên mezin kişandin. Vêga Bavê me jî gelek qîmet e ji bo bavê bavê me jî helbestek heye bi em bixwînin mamoste wextê me pir nema. Baş e. Bavo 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 can bavkê min î qehreman bavo bavo bavê min li te be silavê min siya te ser serê min tu yî xwe rêberê min tu kar dikî şev û roj xebatkarî pir dilsoj ji bo me xwe dêşînî jiyanê bo me dînî Diparêzî ji dijmin evî welatê mezin. Te got ku ser bilind bim, bo yaran baş û rind bim. Herdem bijîm serferaz, serbilind û welatxwaz. Nebim jêrdestê neyar, bijîm bo welat û war. Rabim dij bêdadiyê, bistînim azadiyê. Bo azadiya welatî, bibim jîr û jêhatî. Xoş bivêm ji dil û can welatê xwe Kurdistan. Her bijî. Gelek spas mamoste hûn jî em ji bo we dibêjin her bijî. Gelek xweş we nivîsiye û bi dengê we em gelek spas dikin ji bo dê û bavê me re jî em silavê xwe ji dê û bavê xwe ya hemûyan re dişînin tê em tên destên we destên wan gelek spas mamoste. Min îro li vê derê bûn em bi hatina we gelek kêfxweş bûn. Ez jî spasê li we û hemû karbidestên vê televîzyonê dikim û silav û rêzê xwe ji dil û can ji hemû kurdên xwe re dişînim. Û dîsa daxwazê ji dayikan, ji bavan, ji heval û hogiran dikim ku zimanê xwe ji bîr venekin, bi zimanê xwe biaxivin. Zimanê me hemû tiştê me ye, zimanê me nasnama me ye. Êdî ew dema bihorî ye ku em bêjin dîl araçtir. Dîl araç nîne, dîl hebûna me ye. Zimanê me. Hemû tiştê me ye. Belê, heta niha bê xwedî bû lê belê ji îro şûnde em lê xwedî derkevin. Mamoste gelek spas.